îro dewleta Tirkiye eger bi hêsanî dikare êrişê ser Herêmên Kurdistanê bike, di vê derê de rola çapemeniya Tirk gelek bi tesîr e. Çapemenî bixwaze di nava 24 saatan de dikare civakê amade bike. Dikare heqî û neheqiyê dayîne holê, rastiyê dayîne holê, aynen di mesela Narînê de. Îjar çapemeniya Tirkiye eger zextê bide ser dewleta xwe, şik û gumana we tune be ku êrişên xwe li ser Kurdan dide seknandin. Eger çapemenî bixwaze bikeve dewrê, zextê li hikûmeta xwe bike û hemû mafên netewî Kurdan were nas. Civaka Tirkiye wê were perwerdekirin. Ew ê hinekî zêdetir serwext bibin ji ber dewdoza Kurd û Kurdistanê. Ji ber vê yekê niha çapemenî wextê bi mantıqa dewleta xwe tevgere, mantıqekî şovînîst, mantıqekî nijadperest wextê tevgere, civaka Tirkiye sor dike. Dewlet li gorî civakê tev digere. Civak li gorî dewletê tev digere. Hemî rol, hêz, quweta guherandinê di destê çapemeniyê û medya sosyal de ye. Îja destê we de ye jî. Rola çapemeniyê aqas mühim e. Hêsirên tîmsahî bile kes nebarîne. Di mesela Narînê de hemî derewa dikin. Ma aqasa berzaroka dike. Eren Keskin gotinekî pir xweş duh bikaraniye ji dewleta Tirkiye re dibêje. Dibe hûn vê herêmê sûcbar dikin bi feodalîzmê, bi şûnvemayînê, bi mantıqek kevneperest, dibe rast e û mafdar. Li Herêma Kurdistanê rewşekî bi vî şeklî heye. Ama velakî ew mirovên ku hatin li van gundan geriyan xwestin jiyaneke nû biafirînin. Xwestin şoreşeke civakî pêk bînin, guherînê pêk bînin, jiyaneke modern nûjen pêk bînin, îro hemî di zindanê we dane. İnsanên ku hatin mücadele kirin hewldan ji bo guherînê, îro di hepsê we dane. Ey endamên çapemeniya Tirkiye ku îro ji me fehm nakin ji ber cehaleta xwe. Ma qeş şerma we tune ye. Eger fehma we hebiya, we zorê li dewleta xwe bikire, we bigûte ya heqetên ya. Ev hevok Eren Keskin çiqas rast. İnsanên ku xwestin şoreşê pêk bînin, guherîna civakî pêk bînin li Kurdistanê îro di hepsên me dane. Kîjan rojnamevanê ew xwasa mücadele kiriye ji bo berdana Selhedîn Demirtaş û hevalên wê yên ku di siyaseta kevneşopiya HDP û Dem Partî de xebitîn.